Ez wisa te dagirtî bûm. Dema tiştek nebû xwe pê mijûl bikim, hûrguliyên te ez dorpêç dikirim. Beyar vala bûn, ez û azîmanan jî ji hev dûr bûn. Gavek di navbera min û jiyanê de stranek, peyvek û helbestek hebû. Ez di mihrecan yan jî pêşbirka de amade bûm. Ew pêşbirk yan jî ew mihrecanê hanakê bêtirî xwe wêjeyî bûn di derbarê helbestê de. Ya yekemîn min xelata yekemîn serê stand pêşbirka helbesta kurdî ya ciwanan sala 2024 a. Û festîvala çandî ya yekemîn beşê helbestê jî ez tê de beşdar bûm. Di beşê kurdî de helbesta min ya peyama girtiyekî yanî pileya asta yekemîn stand ji xwe ev her du pêşbirk bûn ez her duka de jî beşdar bûm û di her duka de jî yanî min pile standin yan jî ast min wergirtin. Lêborîneke domdar deyîndarê min bû bi qevde girêc. Di sibeha berberojê de diyarî kefenê min yê şimagirî bikira. Ji xwe ez dikarim ji te re bêjim ino yanî pêvajoya nivîsandinê yanî ne saleka û ne du sal in jî yanî ez dikarim bidim diyarkirin ku ji dema zarokatiyê ve Rastî ez wilo ji wêjeyê hez dikim, ez giringiyê didim wêjeyê. Malbata min jîngeheke alîkar bi taybet ez dikarim bêjim bavê min ev desteka hanakê da min ku ez wilo geşpêdan li cem min çêbibe. Ez pirtûka bixwînim, ez bikevim warê wêjeyî de bêtir, bêtir ez tevlî çalakiya bibim, bêtir yanî ez bêjim nêrîneke min di derbarê wêjeyê de hebe. Ez dikarim bêjim ino wek mişter da diyarkirin jî di demeka gelekî yanî ji zarokatiyê ve ino giringî dida wêjeyê di jiyana xwe de. Nexasim bavê min jî kesekî nivîskar bû, bandora yînake gelekî li min bû lê bi awayekî pratîk em bêjin û min got xilas ez ê binivîsênim yan jî ew tirsa hanakê li cem min çû di qonaxa amadahî de bû û gava min rojnivîsê xwe dinivîsandin, gava min bîranînê xwe dinivîsandin, gava ku min xewatir dinivîsandin, tişta ku dihat bala min Min xêz dikir. Ji xwe hilbijartina min ji zimanê kurdî re jî di derbarê nivîsandinê de helbet zimanê dayikê ya. Ne sloganek e yan jî em bêjin ne axaftineke normal e em dibêjin. Ema ev zimanê hanakê beşek ji kesayeta me ye, beşek ji jiyana me ya rojane ye, beşek em dikarin bibêjin Ji hebûna me ya li ser rûyê gerdonê gava ku min bi kurdî nivîsand yan jî gava ku min kurdî hilbijart yanî gereke ne hilbijartin bê ev yeka hanakê gereka biryar bê û her mirov bi zimanê xwe bixwînê binivîsênê û tevî vê yekê jî rastî yanî zimanê kurdî bêtir ez xwe tê de îfade dikim bêtir ez xwe tê de dibînim. Ez dikarim vênakeyê bêjim. Ji xwe ez helbestê dinivîsênim. Belkî min ji te da diyarkirin. Şêwazê helbesta min jî bi awayekî nûjen ez yanî xêz dikim. Mijarên ku ez dixwazim binivîsênim jî yan jî di helbestên min de, bexşaneyên min de tên dîtin. Rastî li gorî derdor jî û ji min dide diyarkirin timî êş ziwa de heye. Timî em bêjin ew bûyerê rasteqînî ne yê ku li derdora me çêdibin, yê ku bi mirov bi xwe re çêdibin, yê ku bi me bi xwe re ke kesayetî çêdibin rastî ez bêtir balê dikişênim ser van mijarê hanekî ku bêtir bi derûniya mirov ve girêdayî bi ji xwe. Yanî tevî mijarên têvel jî yanî evînî heye, welatparêzî heye, em bêjin wesifdayîna bajêr yanî gelek mijarê din hene bes bêtirî xwe ez dixwazim derûniyê. bidim ravekirin yanî di nava helbestê xwe de û bêtir ez ji vê yekê hez dikim ji ber ku wexta ez dinivîsênim ji dil ez mirtah dibim ji dil ez hîs dibim û barek li ser milê min hatiye hilandin yanî ez qonaxekê derbas dikim dibe ku. Ji xwe helbet yanî kesê ku kar dike armanceke deynê pêşiya xwe. Ji bo em bêjin hedefekî ji bo tiştekî kar dike û xebatê dike û têkoşînê dike. Ez jî wekû jinekê, wekû ciwanekê, wekû keseke ku dinivîsênê rastî ez dixwazim ku berhemê min derkevin di pêşerojê de. Ne berhemek em bêjin yanî li cem berhemekê tenê bisekinim yanî gelek berhem em bêjin werin derxistin û di heman demê de ev berhemê hanakê xwedî bandor bin. Ferqekê di ziman û wêjeya kurdî de bidin afirandin. Hêviya min û daxwaza min Û şîreta min ji bo kesên ku ciwan, kesên ku nih riya xwe dibînin, kesên ku em bibêjin yanî nih pijikivîna jiyanê ku ji dev dibistanê neberdin, ji dev xwendinê neberdin, ji dev zanist û çandê ê neberdin. Ji ber ku bi rastî jî yanî welat ne tenê bi çekan tê rizgarkirin. Doz timî bi pênûsê û bi hişmendiyê bi ser dikeve. Çiqasî çiqasî şer tên kirin lê em di encamê de di dawiyê de yê ku bi ser dikevê aşîtiya ya ku bi ser dikevê zanista û ya ku bi ser dikevê wêja û ev mijarê aştiyane ne.